Kurd dibêjin Kerkûk bajarê me ye. Em jî vê yekê wisa qebûl bikin û werin em ser Kerkûkê çend gotinan bibêjin. 2017 de Artêşa Iraqê û heştî şabî êrişî Kerkûkê kir. Kerkûkê ku Kurd dibêjin ême ye ji dest wan girtin. Tam 7 salan bêyî ku Kurd Kerkûkê birêve bibin Kerkûk di destê waliyekî Ereb de bû. û nêzî 7 salan qet hilbijartin çênebû. Par di hejdeyê berfanbarê de yanî ji vir 8 meh berê li Kerkûkê hilbijartin li dar ket. Kurd bi piraniya dengan li Kerkûkê bûn yekemîn. Wekî kursî jî ji 16 kursiyên Encûmena Kerkûkê 7 kursî bi dest xistin. 5 kursî yenekê, 2 kursî jî PDK bi dest xist. Di van 8 mehan de encûmenan çend caran civîn çêkir lê waliyekî nekarîn hilbijêrin. Yenekê her digot walî heqê me ye û divê de mafdar bûn jî. Lê wan û PDK tu demê lihev nekir. 8 meh wisa çû bêyî ku Kurd Kerkûkê birêve bibin, waliyê berê yê Ereb di van 8 mehan de jî serokê waliyê rêveberê Kerkûkê bû. Paşê çi bû? Dehê vê mehê yanî dehê gelawêjê li Bexdayê encûmenên Kerkûkê hatin bahev. Çend jê? Neh jê. Ji 16 neh jê. Ew kî bûn? 5 ji yenekê, 3 Ereb û 1 jî Xrîstiyan hatin bahev waliyê Kerkûkê hilbijartin. Kî hilbijartin? Ji yenekê rêbûwar Taha hilbijartin. Îro jî 13 mehê ye. Serokkomarê Iraqê îro mazbata da rêbûwar Taha û Taha bi awayekî fermî dest bi karê xwe kir. PDK'yê ku her dibêje ez neteweyî me, neteweparêzim, nizanim çi ne, çend roj berê daxuyanekî wisa da. Bêyî agahdarkirina hemû aliyan û nebûna nûnerên Tirkmen, hinek Ereb û PDK walî hatiye hilbijartin, ji ber wê jî neyasayî ye. Tirkmenan jî heman daxuyanî da. Çawa neyasayî ye? Encûmen hatine bahev, ji 16 ne hatine bahev ji ber ku piranî çêbûye û jê walî hilbijartine. Madeg wisa ye pirsa me ji PDK ev e, ev 8 meh bû hûn li ku bûn we çima hil nebijart? 8 mehe hê jî Erebekî Kerkûk birêve dibir, hûn qet nefikirîn. Li Kerkûkê yeneke bûye yekemîn we çima piştgirî nede ku waliyekî ji yenekê bê hilbijartin? Çima neyasayî be, ji ber ku ji 16 neh encûmen amade bûne. Axir, îro rêbûwar Taha dest bi karê xwe kir. Îro li Kerkûkê karbeşî jî çêbû. Hin ciyan de Kurdan müdûriyet yan jî rêveberî bi dest xistin. Ew çi bûn? 4 navçeyên navendî yên Kerkûkê ku piranî Kurd li wir dijîn, qeymeqamî ket destê Kurdan. Müdûriyeta giştî ya Kerkûkê ket destê Kurdan. Müdûriyeta perwerdehiya ya Kerkûkê ket destê Kurdan. Müdûriyeta kompanya petrolê ya Kerkûkê ket destê Kurdan. Müdûriyeta îstixbaratê ya Kerkûkê ku girêdayî Wezareta Parastinê ya Iraqê ket destê Kurdan. Ne tiştek hindikin ev. Îro waliyekî Kurd li Kerkûkê mazbataya xwe girt û dest bi peywirê kir. Piştî 7 salan Kerkûk dîsa di destê Kurdan de ye.